Hezara Êzidiya Perî Hurê. Dê em hatîne vê derê duh roja berî bû û îro roja didwê perî siwar kirên em vê cemayê lê Zîlxanê hemûyê pîrozî dikên ê ji derveyî welat ê di welat çend êzîdiya hemûa pîrozî dikên û vê îda şêşims ez li dak û bavê xwe jî pîrozî dikim xwişk û birayê xwe dixarê xwedî cemayê gelekên muhim in tiştekî miqedis e û tiştekî muhim e û rê risma digêrê. Meha Nîsanê taybet meha Nîsanê meheke pîroz e ji ber ke çarşema Nîsanê jî dikeviye vê mehê de û tiştekî gelekê pîroz li vê li vê mehê de ye ji ber çarşema Nîsanê jî û lazim e hekem çin ber şexsê dixwe û ber mezargehê dixwe û ciyên miqedes lazim e em cilkê spî bê ji ber ke ev Adet û teqalîtên me ne. Hîviya me û daxwaza me heçî hate van cihê pîroz cilkê spî bê. Ev e ji ber ka cilkê spî cilkên me êzîdî ye. Xwedê rojeke xweş e, rojeke pîroz e û vê rojê xweş li Êzidî hemû pîrozî dikin û ez li birayê xwe li xaric û kurê xwe li xaric û xwarzê xwe û li Êzidî hemû û Xwedê bike destê Daîş jî hemû vê rojê saleke dî li vê derê hadir bibin û ê kepa jî hemû vegerîn û gelekê rojeke xweş. Xwedê li van roja de cilkê spî li xwe dikin û xêra miriya dikin û û xwanê xwe datîn û rojeke gelekê xweş. Roja berî miletê me tête ber xwanê xwe dikin, xêra miriyê xwe dikin, roja didwê hemû tên periya siwar dikin, rojeke gelekê xweş e, ziyaretî bîn, duayeke xwe dikin, gelekê xweş e. Xwedê ev ji salê dîtir xweştir e, ji germê xweştir e, rojeke xweş e, a nîsanê ye, a biharê ye, rojeke pîroz e. Xwedê gelekê, xwezî ê dî jî hemû geşt bane ku xwezî ê destê Daîş jî hemû vegeriya bane. Hêviya min û daxwaza min Xwedê bike hemû bi xêr û xweşî û bi silametî hemû bigihine yek û du û bêne ber vê cimaya şêşims û şêşims Xwedan rehme karê ê destê Daîş jî vegêre.